Di va royê me'lûm da Xwedê Teala gunê hinek îbad af nake. Kî ne vana? Pêxember eleyhî selatû weselam dibê Xwedê Teala şevê panzdî Şe'banê li îbadê xwe dinêrê. Gunê giyan af dike ilim ê hinek însan. Xwedê me ji wan neke. Kî ne ya Resûlallah? El muşrik î şerîkan ji Xwedê Teala re çêdike. Î ortaxan bi Xwedê Teala re çêdike. Î dilê xwe bi însanan de girê dide. Bi tirban de girê dide, bi tiştan de girê dide, dilê wî de ortax hene bi Xwedê Teala re. Gunê vî af nabin. Ê dinê el-muşahin ew ê dilê wî de xerabî hê, ew ê dilê wî de hasûdî hê, ew ê dilê wî de kîn hê, nefret hê, her tiştê xerab di dilê wî de. Xwe li însanan diqeherîne, kesî re şûre nake, va însanana Xwedê Teala gunê wî af nake. Va riya beraetê. Ku însan xwe xelas ke, bana Xwedê Tealan tenê ke û dilê xwe jî saxlem bike, ne li kesî biqeherê û ne kesî biêşînê. Ne li kesî biqeherê û ne kesî biêşînê.